Man daketina Pêşmergê Rojava giring e lê ez di wê baweriyê de me ku daketina wan di vê rewşa siyasî de wê zehmet bibe û bibe sedema nakokiya di navbera wan û YPG û YPJ'ê de. Hatina Pêşmerga ji bo Kurdistana Rojava bi rastî dirûrî gelekî û em dixwazin îro bên berî sibê û ji bo xîlafa wan bi hevalê YPG û YPJ'ê gerek xîlafat çênebin. Êk mesleha welatê xwe bixwaze. Gelek xîlafat çênebin. Di nerîna min de pêşmergeyê Rojava gerek derbas bibin ji bo alîkariya me bikin û ez dibînim gerek nû nakokî di orta wan û YPK de çênebe ji bo mesleha me ye û ji bo dema duwelî jî ji me re zêde bibe. Ez bi hatina pêşmerga re min ji Kurdistana Iraqê û pêşmergeyê Kurdistana Sûrî bûn û li wê dekê deribîn û şukra wan ê çek û sîleh û Qewet dan û ji me re cehez kirin û di hewara me divê Sûrî alî me bikin û ev ne cara ewil e Kurd di hewara hevdu dirin. Do bû Kak Mesûd El Berezanî pêşmerge çar newbê pêşmerga şandin Kobanê heya ge herandin û berandan û bi quwetê tehalif alîkarî wan teyara kirin û berî vêna jî çala 46 a di bavê Mesûdê Berzanî û li ser 2000 pêşmerge çûye hewara Cemhûriya Mehabadê û gerek em Kurd rê li hevdu negirin û em. Derbasbûna pêşmerga li Rojava hala gelkê sihî û gelkê baş e û ez dibêjim wê ji mesleha Kurdan re berî heme tiştî alî hevalên din bikin parastina miletê xwe de, parastina beledê xwe de bi şeklekê am û di qenaeta me de ez yeqîn nakim ku ti xîlafa di orta wan û PYD û YPKD û ey cemaetên din çêbe ji ber her du jî ji vî welatî re dikar dikin. Her du jî di ber vî miletî de şer dikin û her du birê hevdû ne yanî bira xîlafatê xwe.